Dosyeya navçeya aram li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Ferat li ser gelek eger û asoyan vekirî ye. Heta niha jî ev mijar di rojevê de ye û danûstandin, helwest û karvedanên cuda cuda derbarê wê hene. Berdevkê Wezareta Berevaniyê ya Amerîka, Pentagonê, Sean Robertson ragihandiye ku cîbicîkirina rêkeftina navbera Amerîka û Tirkiyê derbarê damezrandina navçeya aram wê li ser qonaxan be. Generalê malnişîn û serokê berê yê Fermandariya Navendî ya Amerîkî Joseph Votel helwesta xwe eşkere kiriye ku ew kontrolkirina navçeyeke wiha ji aliyê Tirkiyê ve red dike, ji ber ku ew yek wê bibe sedema durustkirina kêşeyan ji bo hemû aliyên li wê navçeyê. Joseph Votel di gotareke xwe de ragihandiye ku sepandina navçeyeke aram bi kûrahiya 30 kîlometreyan li rojhilatê Ferat wê encamên berevajî bide, ji wan jî tê texmînkirin ku ew yek bibe sedema Koçberbûna 90 ji sedî ji nişteciyên Kurd û têkçûna rewşa mirovî û zêdebûna milmilaniyan. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdê jî ragihandiye ku bi armanca dîtina çareyekê ji bo kêşeyan danûstandinên neyekser di navbera wan û dewleta Tirkiyê de berdewam in û cîbicîkirina rêkeftina navbera Amerîka û Tirkiyê wê ji navçeya navbera Serê Kaniyê û Girê Spî dest pê bike. Û wê bigihêje navçeyên Kobanî, Qamişlo û Dêrikê. Her wiha tekez kir ku ew ti metirsiyê li ser dewleta Tirkiyê dirust nakin, lewma ti sedem ji bo encamdana êrîşeke Tirkiyê li dijî wan navçeyan nîne û nîşan bo yekê daye ku wan ji Amerîkanan xwestibû navbeynkariyê di navbera wan û dewleta Tirkiyê de bikin ji bo çareserkirina mijarê bi diyalogê ne bi şer. Fermandarê Giştî yê HSDê dibêje, Navçeya aram wê di navbera Dicle û Ferat de be, Bi dirêjahiya sînor. Her wiha me red kiriye ku ew navçe tenê deverekê li xwe bigire, lê belê divê hemû navçeyên bakur rojhilatê Sûriyê bi kûrahiya 5 kîlometreyan li xwe bigire. Tenê li navçeyên navbera Serê Kaniyê û Girê Spî kûrahiya wê navçeyê wê bigihêje 9 heta 14 kîlometreyan. Mezlûm Ebdê dibêje, ew navçe bajaran li xwe nagire û hêzên YPG û YPJ'ê wê bi 5 kîlometreyan ji sînor dûr bikevin. Li şûna wan jî hêzên xwecihî wê li gel hêzên hevpeymanan kar bikin, her wiha wê encûmeneke leşkerî li her navçeyekê hebe. Di medyaya Tirkiyê de jî hatiye ku bi dirêjahiya 100 kîlometreyan navçeyek wê di navbera Girê Spî û Serê Kaniyê de bê dirustkirin ku rahiya wê 25 kîlometre ye. Bi awayekî ku ew navçe rêyên sereke yên navbera Qamişlo, Hesekê û Kobaniyê bibire û wan navçeyan ji hev cuda bike. Her wiha çarenivîsa bajarê Eyn Îsa ku navenda sereke ya Rêveberiya Xweser e û dikeve ser rêya sereke ya navbera Kobanî, Reqa û Minbic de wê li jêr metirsiyê be. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.